شەر و پەفچوون لە سەرانسەری سووریێ بەردەوامن. دوه ڕۆژە یەکشەممێ چەکدارên ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ سێ ئەندامên میلیشیاتên حزب اللهیە لوبنانی لە قەلەمۆن لە گوندەوارê Şamê dîrkirin û 5 ji wan kuştin. Herwiha şerekî giran di navbera hêzên rejimê û çekdarên opozîsyonê li taxa Cober li Şamê derketin. Hin jê derên xwe cihî ragihandin ku fermandeyekî Cebhetun Nesra di encama êrişên Esmanî de li bajarê Endan li Helebê hat kuştin. و heft jî ji hêzên rejimê li cebheya Swêd hatin kuştin. Li Hemayê çekdarên Cebha İslamî otomobîleke hêzên rejimê li pêgeha Uthman ya leşkerî têk birin û kesên têde hatin kuştin. Herwiha tankek jî li bajarokê Esermaniyê têk birin. Li Laziqiyê li mihwerê Cebhetil Ekra de şer di navbera çekdarên opozîsyonê û hêzên rejimê de giran derketin. Li Dêrazorê jî balafirên şeriyên rejimê navçeya Hewêca bombebaran kirin. شەر بچەکên giran di navbera hêzên rejimê û çekdarên Daişê li gundewarê bajarê Hesekê derketin. Li Helebê li bajarê Endan ziyaneke madî û canî di encama êrişên Esmanî de pêk hatin û piraniya kuştiyan ji sivîlan bûn. Herwiha di encama topbarankirina balafirên rejimê li gundê Hetleba li Dêrazorê 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û 10 birîndar ketin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ji aliyê xwe ve ragihand di encama topbarankirina bajarê Reqayê de 10 kesî jiyana xwe ji dest dan û 14 bermîlên mayînkirî li ser Ghûta Rojava li Şamê avêtin û 3 jî li gundewarê Hemayê. Komîteyên Hevrêzên Xwecihî li Sûriyê û bi dawîbûna roja yekşemê 8 şehîd tomar kirin. 10 zarok, 7 jin, 6 şehîd dibin işkencê de di nav wan de hebûn. 29 li Derayê, 8 li Helebê, 13 li Şamê, 5 li Hemsê, 4 li Hemayê û şehîdek li Idlibê. Menal Muhammed, Ark.